Şewket te nava cihekî xweş. Li vê derê 43 pile 42 pilên sîlîzîne xelk nikare 10 deqan derve. Tu li nav keviyên befrê. Arim serê te sor bûye şewitiye. Rewşa xelkê çawa ye festîval heta vekêliyê çawa birêve çûye? Dildar rojeke xweş bû roja destpêkê ya festîvalê heta nîvro xelk her berdewam dihat piştî ku xelk depmamê hat heta saet derdora yekê duyê jî protokol hebû wezîrê karê navxwe lêre bû Alî Yerlîkaya vî gotarek pêşkêş kir axivî û spasiya xelkî kir ku xelkî eleqeyeke baş bû lêre nîşan daye û got em dê berdewam bîn yanê bi hemû rêveberiyên xwe yên navendî û yên herêmî wate hem li Enqerê hem li Colemêrgê em ê hewl bidin ku di aliyê geştyarî de ev navçeya zêdetir bêne nasîn û zêdetir xelk seredana lêre bike. Te jî behs kir amara fermî negeştiye ber destê me lê hejmar zêdetir ji 12,000 kesan îro seredana vê navçeyê kiriye ji her derê hatine me bultenên dî de jî behs kir. Pîçek dî ez dûr bûm ji keviyên berfê vê carê min got vê layvê de ez ê xwe nêzîkî keviya kem bes rastî dil der ez dil nadem biçime ser van keviyane ji xwe baş nîne ku mirov zêde hati çûyê jî ser biket ji ber ku di heliyên hişyarî ji bo vê yekê hatibû dan ku xelk ser keviya nekevît ev hemû pîrekeviyên qedîm in bes dîsa jî xelk guhdariya vê hişyariyê nekire xelk çûye ser keviyê dildar ez ê hewl dem ku ji hemwelatiyan bipirsim xal merheba tu bi xêr hatî. Merheba serê min. Navê te bi xêr bibûre. Navê min Ebûbekir. Xal Ebûbekir tu ji kî ve tê te çi dît vê festîvalê? Dê ez Şemzîna hatîme li gundê Bêtkar. Eslê xwe herkî me eşîret olarak. Em jî hatine vê festîvalê û siyahetê û ew ê gelek pê memnûn în. Lêre qedîm zorzan bûn. Te çi bîrewerî û xatira hene lêra ne? Dê li wêre zorzan bera zorzanê satiyan e ji baradî çarçel heye çarçelê herkiya meşhûr e. Ew cihê me ne ew memleketên me ne mevtenên me ne gereşînkê heye. Gera bölme sûra heye li Geverûkê. Çawa bû festîvala îsal te çi dît konsert û stranê hatiye gotin te çi tamek bir ew rokê lê? Gela tiştê gela ciwan min dîtin. Gela ez pê memnûn im. Baş e. Dê lêre mîne şevê an ne? Belê Xweda hez ket min niyeta lêre bimînim. Tu şivê dî lêre bûyî? Ez şivê dî lêre bîm ez ew şeva jî wê lêre Xweda Baş e sar bî yan ne şivê dî? Gelek xweş bî. Hewa bû te sar nebî? Sar nebî. Xwedê ez sirê birim. Hema tu bê ev hewa dê Şare tu tu fêrî nexwe min gelek sar bî. Mala te belê gelek sar bî. Dildar veke min got xelk çite ser keviya lê ya rastî min dil neda ez biçime ser keviyê. Yek ji gazindeya komeleyên jîngeparêziyê ew bû. Digotin çawa dibêt xelk bi naylonan li ser van keviyane xuşûkê bikin ji ber ku zor hesas in û bi her tiştek tesîra xirab li van diket. Yani li ser de hatin çûn yan xuşûk li ser kirin tesîreke xirab li van keviyane diket. Ez nêzîk bûm. Par dema ku em hate di nava golê de jî cemed hebî bes par wextê em hatî yekê manga heft bû îro dehî manga heşt e wate ez zêdetirî 40 roj pêştir em hatibûn ji ber vê çendê îsal hindekî dî zêdetir heliye lê amarek li ber destê min heye li gorî amara komeleyeke jîngeparêzan ku tenê sala borî 23 ji sedî pîrekeviyên Satê û Cîlo heliyan e. Vate ev keviye 23 ji sedî me ji dest dane. Di nava salekê de metirsî heye ku berdewam ji ber zêdebûna pileyên germê ev keviye biheliyên. Hem yên lêre hem yên Spîxanê. Em şevê lêre yine dildar berdewam in ahengê roja yekem yên festîvalê sibê roja duyem e zêdetir yarî û werziş heye lêre yariyên avê hene û her wiha hindek nimayişên tîmên şaxewanî yên çiyayî hene siba roja duyê ye û sibehî saet pêncê êvarî bi fermî festîval bi dawî dibe lê bêguman xelk dimîne wate dawîbûna festîvalê erê bi fermî heye lê beşek xelkî du sê roja zêdetir dimînin lêre her aheng û şahiyên xwe berdewam dikin sefreya xwe û hatin û çûna xwe lêre berdewam dikin lê sibehî fermî bi dawî dibe îro zêdetir bernameyên. Fermî hebûn weke me got, gotarên aliyên fermî hebûn. Wezîr lêre bû, wezîra berê ya çand, malbat û çandê ku Fatma Betül Sayan bûka Colemêrgiyan e, bi xwe hevjînê wî Colemêrgî ye, hevjîna wî hatibûye lêre, ew ê jî gotarek pêşkêş kir. Parêzgarê Colemêrgê me derfet dît me ji wî pirsî bo Rûdawê lêdvaneke taybet da parêzgarê Colemêrgê Alî Çelîk. Saetên pêşiya me dê di raporta me de berfireh behsa vê Lêdvanê bike lê çi dibêje parêzgarê Culemêrgê dibêje em keyfxweş in ku xelkê me hatiye lêre û em ê hewl bidin weke parêzgarî ku rêya bo xelkî firehtir bikin, xweştir bikin, îmkanat û derfet zêdetir bin ku xelkêk zêdetir bê. Spasiya hemû kesê kir yên ku hatine lêre û got em dê berdewam bîn û spasiya Rûdawê jî kir bi taybetî xelkê lêre jî hemû spasiya Rûdawê jî dikin ku çend festîval in bi romaleke berfireh em jî lêre Amade dibîn ji bo wê festîvalê. Gelek taybetiyên wê festîvalê hene. Yek ji wan ev e ku xelkê sê çar parçên Kurdistanê digehînê te hevdu. Yanî yên ku ji Başûr hatine ew in yên ku xizmên wan lê re. Kêmek pêş nûke de em rûniştibûn me li ciyekê çayek vexwar. Yanî hindek ji Başûr bûn, hindek ji Bakur bûn. Ew dere bibû wekû ciyekê ku ew bigehne yek û du pêkve şahiyekê li dar bixin. Gelek taybetiyên vê festîvalê hene. Yek ji festîvala ku herî berz yanê berzaya herî zêde ev dere nêzîkî 2900 3000 mîtro bilind e ji deryayê pê heltir reş ku digehe Nêzîkî 4200 mîtro berzayiya wê heye ji deryayê. Festîvala ji hemiya bilindtir û hemiya berztir lê re bi rê ve çû roja yekem. Sibê jî em ê berdewam bîn weko roja duyem Dildar. Şewket Herkî nava Festîvala Satê Çarçelan û derdorê di eva geydan. Spas, dem baş.